Rêberê PKK Abdullah Ocalan ragihand ku li Rojavayê Kurdistanê gotûbêj û hevdîtinên di navbera Kurdan û hikûmeta Şamê de giran hêdî dimeşin. Got, divê lez ji bo wan gotûbêjan were kirin. Parlamenterê dem Partî Omer Ocalan bi munasebeta Cejna Qurbanê li girtîgeha Îmralê serdana apê xwe kiribû. Apê wî Abdullah Ocalan e, serokê PKK'ê ye û behsa naveroka xwe û hevdîtina Ocalan kir. Dibêje Abdullah Ocalan gotiye dibe ku di pêşerojê de li Sûriyê du hikûmet çêbibin. Ji bo me dibêje girîng e ku li ser bingeha mafên demokratîk Sûriyeke bihêz were avakirin. Abdullah Ocalan gotiye niha navenda demokrasiyê bajarê Reqa ye. Balyozxaneya Amerîka li Sûriyê dibêje ew dixwazin rêveberiya kampên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo hikûmeta nû ya Şamê werin radestkirin. Ew kamp niha ji aliyê Rêveberiya Xweser û Hesedê ve têne îdarekirin. 15 vê mehê 42 malbatên Sûrî ku ji 178 kesan pêk dihat ji kampa Holê derketin û ber bi gund û bajarê xwe ve çûn. Amerîka dibêje ku ew prose bi piştgiriya wan û bi hevahengiya li gel rêveberiya kampê û desthilata xwecihî pêk tê. Mebesta Amerîka ji desthilata xwecihî rêveberiya xweser e. Nûçeyeke bilez heye temaşevanên hêja. Ajansa Reuters ragihand ku Amerîka du bargehên xwe li Hesekê li Rojavayê Kurdistanê vala kirine. Ew her du bargehên serbazî yên Amerîkî yek li Wezîr û Til Bêder in. Du bargehên serbazî yên Amerîkî ne li wê derê ne yanî li Rojavayê Kurdistanê ne. Nûçeyeke bilez min xwest hûn ji wê nûçeyê agahdar bin. Vê êvarê Îsraîlê bi tundî bi dijwarî parêzgeha Esfehan li Îranê bombebaran kir. Medyaya Îranê dibêje Îsraîlê balafirgeha serbazî ya Esfehanê bombebaran kiriye. Li gorî zanyariyan hejmarek bargehên serbazî yên wê parêzgehê hatine bombebarankirin. Îranê jî çend rokêt avêtine Îsraîlê. Îsraîl dibêje ku sîstema wan ya berevaniya ezmanî hejmareke mezin ji rokêtên Îranê xistine. Behsa şerê di navbera Îsraîl û Îranê de dikim temaşevanên hêja. Şer derbasî roja xwe ya pêncan bû. Şer sivik nabe, hêdî nabe, şer her ku diçe girantir dibe. Di wî şerê de bê guman hejmarek sivîl jî hatine kuştin, hatine birîndarkirin. Piraniya berpirsên Êranî yên serbazî ew jî di wî şerî de hatine kuştin. Yanî Îsraîlê dema ku êriş kiriye bi hedef êriş dike. Dizanê li ku derê dide û armanca wê êrişê diyar e. De bêguman Êran jî bersiva wan êrişên Îsraîlê dide bi bi roketên balistîk êrişî Îsraîlê dike. Di wan êrişan de jî Êranê hejmarek avahî anîne xwarê. Şerê di navbera Îsraîl û Îranê de yanî weke ku dihate texmînkirin ew ha bû şer gelekî mezin bû. Hema bêjin hemû welatan ji xelkê xwe ji welatiyên xwe xwestin ku ji Îranê derkevin. Çînê jî ji welatiyên xwe daxwaz kir ku di zûtirîn dem de ji Îranê derkevin. Serokê Amerîka Donald Trump texmîn dike ku Îran teslîm bibe di rojên bê de û rê bide çavdêrên navdewletî biçin navendên wê yên meyandina uranyum kontrol bikin. Trump çi dibêje? Dibêje Îraniyan heta niha rêkeftineke baş pêşkêş nekirine. Niha Amerîka naxwaze raste rast bikeve nava şerê di navbera Îsraîl û Îranê de. Ji ber ku Amerîka naxwaze di dema pêş de rû bi rûyî Çîn û Rûsya were. Berî ku here got ne ji ber agirbestê ye ku tu vedigerî, dikarî zelaltir bikî? Em ne li dû agirbestê ne. Êmanewêl bo wî ev tişt gotiye. Mirovekî baş e lê gelek caran rast pêk nayê. Em li pey tiştekî din in ji agirbestê baştir e. Çi tişt ji agirbestê çêtir e? Çi dixwazin? Dawîanîna rasteqîn e, ne agirbest. Divê temamî xilas bibe. Tiştekî baş e. Ji ber çi na? Bêguman derfetên wan hene, ew dikarin bi tevahî dev jê berdin. Em karekî gelekî baş dikin. Ji bîr nekin, divê Îran xwedî çekên atomî nebe. Bi kurtî, ne hewce ye ku em bi kûrî bikevin nava mijarê. Bi hêsanî divê çekên wan ên atomî nebin. Gelo ev gefe yan tiştek diqewime ku te xwestiye xelkê Tehranê bajarê xwe vala bike? Te çima xwest ku bajar were valakirin? Em tenê dixwazin xelk bi selamet bin. Dibe her demê tiştek rû bide. Em tenê selametiya wan dixwazin. Xelkekî gelekî baş me heye. Dizanin çawa xwe biparêzin. Eger tiştek bi xelkê bê em ê bi hêz li wan bidin. Ez bawer im ew dizanin ku nabe dest bidin hêzên me. Mijara bernameya Çavê Sêyem ku Husên Omer pêşkêş dike di derbarê şerê Îran û Îsraîlê de bû, bandora wî şerî li ser navçeyê bû, bi taybetî li ser Sûrî Rojavayê Kurdistanê. Mîvanê wî Rêveberê Navenda Kurdî ya Lêkolînan Newaf Xelîl bû. Newaf Xelîl ji Rûdawê re dibêje, Amerîka û Fransa navbênkarî di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de dikin lê Ehmed Şera serokê Sûrî her demê li derfetekê digere ku helwestên xwe tundtir bike. Baskirina Îranê wê bihêle ku helwesta hikûmeta Sûrî li hember Rojavayê Kurdistanê, li hember Hesede, li hember Rêveberiya Xweser, li hember Kurd bi şêweyekî giştî tundtir bibe. Heta niha ji ber ku Amerîka navbênkariyê dike, Fransa navbênkariyê dike û rolekî pir mezin ya destpêka lêgerîna çareseriya pirsa Kurd Bakurê Kurdistanê çareseriyê bi rengekî erênî dike lê tebîeta şer e ku mirov kurtejiyana wî jî bixwîne ne ne gelek jiyana wî bixwîne. Wê yekê destnîşan dike divê ku derfet bê wê helwestê xwe tund bike. Yani niha niha em em dibînin meselen ew du şand hebûn şanda rêveberiya xweser berî cejnê carekî li gel Şamê civiya şanda Kurdî hevbe jî gerek piştî cejnê hesab biciviya deh roj piştî cejnê ketine heta niha behsa hîç hevdîtinekê yan pêwendiyekê bi Şamê re nayê kirin dibe ku ev yek ji encamê vê rewşa navherêmî bê bihêlin ku Şam hinekî Milê xwe sist ke ji aliyê danûstandinê bi Kurd re. Destpêka têkiliya de tedî ji ji rakirina xelkê me yê Şehba û Til Rifat heta peymanê çêbûne tim navbînkariya Emrîka û hêzê hevkar hebûn û vê tarî ji wek me got dest pêvajoya aştiyê li Bakurê Kurdistanê yan jî bi destpêka vê eva ku dixwazin bibin pêvajo û dest pê bikin hinek ew jî rola wê tê hebûn lê kengî derfet jê re hatî şere tiştekî cuda kirî wek nimûne dehê adarê peyman hate mizekirin di navbera şere û General Mezlûm Ebdê de 13 adarê elana destûrî derket. Heta niha ev tişta bûyî ev şerê ku hatî kirin rasterast li Germî yan sariya dan û standinê di navbera Şamê û Qamişlo de hatiye kirin. Li gor zanyariyê te ev şandê hene nêzîk dibe ku herine Şamê yan na? Heta niha tiştek nexuyayê. Lê te dî tiştên hene nabêjin lê di riya alîgirê xwe re dibêjin. Tiştên hene nabêjin yanî ne rast rast li hemberî Kurda û Bakur Rojhilatê Sûrî dikin lê bi kiryarê xwe dikin. Ev mesela gi ana di vê Şer'a bawer dike di vê xiricirê de hayê kesî ji perlemanê tine, rastiya xwe de hayê gelek alî hene gi kar û barê wa tim çavê wa ser Sûriyeyê û ser şer'e. Yanî ev nameyeke nerênî ye ji şer'e di siha vê şerê Îsraîl û Îranê de yanî derfet bi dest aniye nameyeke nerênî ji bo Kurd bişîne? Di aliya de ji aliyekî de ev name neênî ye, selbî ye, ji aliyekî dî ji xwe bêdeng dikin ser mesela şandeyê û nabêjin lê dîsa dibêjin ji wa werê gelkî zîrek in, ge Hesen Dixêm biaxive yan jî Qebelan biaxive yan niza kî ji wa biaxive wekî gi Kurd tê nagên gi bi devê hikûmetê diaxivin. Wekî nimûne Kak Husên yanî agahiyê piştrast cem hene ge ew êrîşê reşkirinê li hember. Rayedarên şanda diçûn Şamê û li hemberî rêvebiriyê murafaqat re bi dû de bû. Yanî tedî hingî bawer dikin, gijîr in, karin Kurdan bixapînin. Nizanin ki dinya vekirî û mirov kar agahiya bî. Ev ev şêweyê di asta nizm de wê ti sûdê ne jê bigirin û nikarin tiştek li hemberî Kurdan jî wek dilê we dixwazin bikin. Supa Pasdarên Îranê hinek dîmenên vîdeo belav kirine, dibêje ku ew rokêt in, wan bi wan rokêtan, bi vê rokêtê hûn dibînin êrişî Îsraîlê kiriye. Ev. Dîmenên nû ne, temaşevanên hêja, Supa Pasdarên Îranê ev dîmen belav kirin û got ku ew bi van rokêtan êrişî Îsraîlê dikin. Niha li gor ku Supa Pasdaran dibêje ew êrişî Îsraîlê dikin. Belê ev dîmenên supapasdarên Îranê bûn, rokêt bûn, avêtin dibêjin. Li gor ku dibêjin yanî supapasdar dibêjin wan heta niha bêhtirî 350 rokêt avêtine Îsraîlê. Ev dîmenên herî nû bûn ku supapasdaran belav kirin û gotin wan dest bi êrişan kirine.